Mîhranê Herkî, ew gencê xêrxwinedîtî, ew gencê ku li xweştirîn roja jiyana xwe ku li roja zevaniyê bû, roja pêgehiştina xweştivî û ezîza ber dilê xwe bû, her du pêyên wî li kar keftin û bêhoş û bêrih ma. Piştî vî maweyî ku demê 50 rojan e li yek ji nexweşxaneyên parêzgeha Duhokê li jêr çavdêriya çir dabû, xizm û kesûkar û nojdar hemî li ser serê wî bûn û da ku bizanin êşa Mîhranî çi ye. Mîhran ev roke giyanê xwe ji dest da û ew gula li ser gorê Mîhranî hûn dibînin, gula xweştivî û xastî û hevpişka jiyana wî ye ku li roja şehyana wî ev gula di destê xweştiviya Mîhranî û Mîhranî de bûye. Lê ev roke xweştivî û xwastiya Mîhranî ev gula îna ser gorê Mîhranî.